Dostê hêja Mehmet Uzun em îro li ser gora wî ne û gelek dost û hevalî wî li vê dirê hazir in. Hemî bi xêr hatine, ser çavan re hatine. Em gelek kêfxweş in bi rastî ku îro ev yekîtiyekî rewşenbîrî li vê dirê ava bûye û Mehmet Uzun ez bawer im serê xwe vêga hilda wê gelekî kêfxweş bûbûa. Ji ber wê yekê jî em jî gelek kêfxweş in bi rastî. Weke bername em nabêjin ev der bîranîn e ji ber wê yekê malbat li vê dirê ye kekê Mistefa Uzun û Zozan Xanim li vê dirê ne û malbat endamê malbatê dî li vê dirê ne. Bi navê Penê hevalê me li vê dirê ne û Yekîtiya Nivîskara û nivîskarê me li vê dirê ne û hevşaredarê me li vê dirê ne. Em ê bi dorê ve wê her kesek gotina xwe bêje. Niha em dixwazin ewil gotiniya malbatê be û bi malbatê û pê re jî hevalên Pena Kurd, Yekîtiya Nivîskara û her wiha li vê derê dost û hevalê Mehmet Uzun yê ku bixwazin berê de hazirî kiribin em ê gotinê bidin wan. Vay bîrana Mehmet Uzun hîjde salan piştê koça wî ya dawî. Mirin xemgîniya merova herî kevn û ya herî nû ye. Di vê bîranê de ez dixwazim bêjim, Mihemed diyariyekî li pey xwe hişt. Nêrîna wî li ser jiyanê, rêzgirtina wî ji bo rabirdûyê û evîna wî ya ji bo mirovahiyê ronahiyekî ji dil û huner ku nîşan dide. Mihemed ne tenê nivîskar bû, ew ji bo zimanê kurdî deng û ronahiyek bû. Ew parêzvanê çanda me me ye. Ev çavkaniyê îlhamê wî ew yek tîne bîra me ku hebûna wî her tim riya me gotinê wî ye. Dilsozî û baweriya wî bi hêza çand her gav dimîne. Ji bo min Mehmet her dem rêber û çavkaniya dil e. Gotinê wî her gav hêvî û aramî didan dilê min. Ka em bi hev re wî bi evîn û bi hev bi hêwî biparêzin. Mehmet Uzun dengê ku can da romana kurdî. Di qada wêjeya kurdî ya nûjen de navek heye ku wekî çirayeke ronî di nav tariya bi dehan salan de bêdengiyê de dibiriqe. Ew jî Mehmet Uzun e, 1953 û 2007. Nivîskar, ramanwer û derbider lê belê berî her tiştî mirovekî ku bi pênûsa xwe alîkariya neteweyekê kir ku bi bîr bîne ka ew kî ye. Ew wekî stêrkeke geş li esmanê wêjeya kurdî xuya bû û wekî yek ji nivîskarên romana kurdî ya nûjen tê dîtin. Nivîskarekî ku di serdemeke ku gelek caran bêdengî ji axaftinê ewletir bû ewletir bû de peyv ji xwe re kir çek. Mehmet Uzun di sala 1953 an de li gundekî Siwêregê yê bi bi ser Rihayê, Urfa yanî li Bakurê Kurdistanê çavê xwe li cîhanê vekirine. Ew di nava civanek civakeke ku ziman û çanda kurdî bi awayeke sîstematîk dihate çewisandin de mezin bû. Hîn di temenê xwe yê ciwan de hestiyariyekê wî ya derasayî ji bo ziman û çîrokan Di temenê çîrokan hebû tiştekî ku paşê wekî mohreke li ser hemû nivîsên wî ma. Di sala 1976 an de Uzun bû sernivîskarê kovara kurdî-tirkî Rizgarî ku demeke kurt piştî weşanê ji aliyê desthilatdaran ve hate qedexekirin. Ew careke din hate girtin û heşt mehan heşt mehên din di tariya zindanê de derbas kirin. Piştî Memet Uzun wekî lehengên nava destanan Reviya Sûriyeyê û ji wir jî derbasî Swêdê bû, welatê ku mafê penaberiya siyasî dabû wî. Swêd bû welatê wî yê duyemîn lê dilê wî bê perçebûn bi Kurdistanê ve girêdayî mabû. Di nava wê xerîbiya sar de wî tiştekî ku li welatê wî ne gengaz bû dît, azadiya nivîsandina bi zimanê zikmakî. Li wir Memet Uzun bi erkekî dîrokî Erkekî dîrokî kir. Wejanda wejandina romana kurdî ji bo gelekî. ku bi sedên salan di nava wî zimanê bindest de cihê wê nebûbû wekî ku wî bi xwe digot, Min xwest dengê gelê ku mehkûmî bêdengiyê hatibû kirin bê bihîstin. Bi romana xwe ya yekem Tu, 1984, Uzun deng da nifşekî windabûyî yê li sirgûnê. Ew kesên ku di navbera hesreta welêt û hêviyan de dijiyan, Roman di wêjeya kurdî de bû xaleke werçerxane û destpêka pêleke nû ya wêjeyê diyar kir. Uzun di ji cihekî de dibêje gelekî bê wêje wekî laşekî bêgiyan e. Ev gotin mîrateya wî ne. Îro di bîranîna wî de em ne tenê rêzê li nivîskarekî digirin, lê belê li dengekî ku wê her û her li ser zimanê kurdan deng vede. Hevserokên Pena Kurd Rojbîn Perîşan û Mîran Abraham. Spas mala we ava. Bi navê Yekîtiya Nivîskara Komeleya Nivîskaran jî birêz Hacı Özkal kerem kir. Êro sey hergu embazê ku tê ca girot û ê seyîn xemîn ku embaz Memet cuyenda xwe de ma witiya verday û ma miyo ra bar kerd şi. Ey sey qewm de yey keyê de yey embazon yey nuştoxon xemîn û. La kolipî bîn ra keyf mi yeno ku yey zî wêje ya zî vajorê kurdon de bi yew darax û rarê nuştoxonê kurdon hetî wêjeyê vajorî ra akerd. Ino semed ra embaz Memet ne eyro bi hinzar serron belkî kurdî yê xo vîrî nîkerî û a ser rojon de arizîyo de xo vîrî biyar û tê ca bigîr. Hewa ku şima zî zon Memedê zon çîmê xo Riha de Sêwreke de akerd ome dinya û dej û kul û kedero ku kurdo kaş kerdibi mar û pîr û qewmdê xo ra eşnawit yo zî nişya ason vindero û firrî şeşt û heşt û tay heşti de yey zî ay embazonê rêzdaro mîyon de ca girewt û sey yew nuştoxê kurdî, kurdî fikrîya, kurdî nuşt û hetonî kî zî şiya witya xo vero bido, ino nuştişê xo dewam kerd. La çi heyf ke nuştiş derî zaf ome vênayîş, fikrîyayîş derî zaf ome vênayîş, Embaz Memet mecbur mend witya ra koç kerd şi Ewropa, la weyra zî heyna ino derd û kul nuşt û ma resna, heyata heyatê xo cuyena xo zî in tewir dewam kerd. Eyro ma deyndar embaz Memetî û embazon yeyî ki zonî kurdî vist rojevda kurdo û kurdî in xusus di hîşar bî û teyndar bî, eyro zî bi hinzaro reydir peynî est. Ez şima hemin rê weş warê wazeno û xemîneya xo heyna ono zon. Niha jî bi navê Yekîtiya Weşangerê Kurd Mamoste Heqî Boltan kerem ke. Ez jî malbatê û gelê Kurd kesê ku keda wan derbas bûye û hatine hemiyan bi rêzdarî silav dikim. Mehmet Uzun jî bi rêzdarî silav dikim. Em bi weka Yekîtiya Weşangerên Kurd, Yew Kurd, em ê heta bi heta ew wêjeya ku di xebata wêjeyê de mîrateya ku ji me re hiştiye em ê xwedî derkevin û li pêş bixînin. Em dijin rehet razê. Dûajoyê te dê mîrateya te weka dilê te, weka te xwestiye li pêş bixînin û li Kurdistaneke azad ta azad bikin. Spas ji we hemiyan. Gelek spas. Niha jî hevşaredarê Şaredariya Bajarê Mezin Birêz Dogan Hatun kerem kir. Êjda serî da malbatê endamê Pena Kurd, Yekîtiya Niviskarê Kurd û hemû beşdara bi rêzdarî silav dikim, xêrhatina we dixwazim. Bi rastî jî pênivsa KK Mihemed ne tenê ji bo kesetiyayî bû. Bûbû qîrîna dengê zimanê kurdî. Wek ku Pena Kurd jî got, di wê tarîtiyê de çirayekî pêxist û îro jî hûn dibînin belkî anha jî em zimanê xwe ku karibin rehet biaxivin û binivîsînin. Ji pêşerojê re mîrasekî bêlin wek gelekî kedekî mezin jî ji wî dilopekî wî eva Keke Mihemed e. 18 sal e koçber bû lê 18 sal e wek çûndina wî jî di nav niviskarê Kurd de rêxistina bi ava kir. Ew jî tiştekî muhîm e. Hem nivisê wî, hem sekna wî, cihê ku diçû jî, karê ku dikir jî, yên ku wê karê dikir jî dihanî ba hevdu wek gelê Kurd jî bi rêxistin dikir. Ew jî karekî pîroz e. Pênivsa te, rêhevalê te hûn dibînin îro li hemû cîhanê li kê derê bin jî ne kurdîtiya xwe ji bîr dikin, ne nivisê kurdî ji bîr dikin, ne zimanê kurdî ji bîr dikin. Ev ji bo gelê Kurd Kedek gelek gelek pîroz e. Em zanin kedekî bê hempa ye. Xwezil em bawer in dengê me di derêkê ew me dibîne. Em spasdarî dikin carek din ê ji keda te re, spasdarî dikin ji pênûsa te re, ji rêhevalê te re û gelekî ku azadî dixwaze em bi hêvî ne yên Wek ku nivisand ew ê bibin azadiya gelê Kurd û Kurdistanê. Spas dikim serçavar. Spas. Niha jî birêz Şêxmûs Dîken weke dost û hevalê wî dixwaze gotarekî pêşkêş bike. Diyarbakır Amed Büyükşehir Belediyesi'nin 18. yılda Mehmet Uzun'un anmasını üstlenmesi daha önceki yıllarda da gerçi katılıyorlardı ama bu sene bizzat Büyükşehir Belediyesi'nin bu işi üstlenmesi işin asli sahiplerinin sahip çıkmasını beraberinde getirdi ve çok iyi oldu. Umarım ve diliyorum ki bundan sonraki yıllarda da aynı sahiplenme sevgili Mehmet için devam eder. Ee, geriye dönüp baktığımda onu öte yakaya uğurlayışımızın üzerinden 18 koca yıl geçti. Ardında roman deneme ve ana anlatı tarzında Kürtçe, Türkçe ve İsveççe yazdığı 20 eser bıraktı arkadaşlar. Romanlarını ana dili Kürtçe, denemelerini ise Türkçe ve İsveççe yazdı. Evet, bir Kürt edebiyatçısıydı ama üç dilde de yazdığını her fırsatta dillendiren bir arkadaşımızdı. Ölmeden önce sadece Kürt okurlar nezdinde değil, yüzü Kürtlere dönük olan Türk okurlar nezdinde de hayli ilgi gören, etkinliklerinde salonda oturacak yer kalmayan, imzalarında uzun kuyruklar oluşan bir yazar arkadaşımızdı Mehmet Uzun. Bugün koca 18 yılın bir tercüme halini masaya yatırırsak, yılda bir kez ölüm yıl dönümü 11 Ekimlerde toplanarak mezarı başında andığımız, gün içinde de bir iki etkinlik yaptığımız durumdan başka da bir şey kalmıyor geriye Mehmet Uzun için. Halbuki defalarca en az birkaç kez ben de dile getirmiştim. Kürtçenin kadri kıymeti için Kürt kurumlarından biri Mehmet Uzun adına ödüllü Kürtçe roman yarışması hayata geçirip ve bunu da gelenekselleştirebilirlerdi. Belediyelerimizin yönetimi devraldıkları 20 ay içinde çokça kültürel sanatsal işler yapıldı ve yapılıyor arkadaşlar. Dilerim en azından bu tarihten sonra Mehmet Uzun adına böyle bir kalıcı projeyi düşünür ve hayata geçirirler. Bunun için de en doğru adres Diyarbakır Büyükşehir Belediyesi Kültür Daire Başkanlığı olmalı diye düşünüyorum. Ayrıca her yazarın yazı işliğinde mutlaka yazılma gününü bekleyen el altında yarım bırakılmış yazı dosyalarının var olduğunu hepimiz biliyoruz. Mehmet üretken bir yazardı. Hastane ve tedavi sürecinde bana anlatmıştı başladığı ve elinin altında olan metinlerini. Bu işlerin aileyle mutabakata varılarak ortaya çıkarılması da mutlaka önemli ve elzemdir. Kürt coğrafyasında kıtım nüfus diye bir tema vardır. Bir şekilde saklı kalmış, kayıt dışına düşmüş kimselerdir onlar. Onlara mektum kişiler de denirdi. O mektumların birer kimlik sahibi olmaları uzun mahkeme süreçlerini aşarak ancak İçişleri Bakanlığı kararı ile mümkün olabiliyordu. Mehmet Uzun ve onun gibi entelektüeller aslında tıpkı o mektum kişilerin durumunda olduğu gibi mektum bir dil haline düşürülmeye çalışılan, indirgenen Kürtçenin mektumluktan kurtulmasının kavgasını mahkeme kapılarında verdiler arkadaşlar. Sonra uzun sürgünlüklerde herkes vatanında mutludur diyerek bu kavganın devamını getirdiler. Bugün 2025'in Türkiye'sinde artık hiçbir şekilde. geriye dönülemeyecek düzeyde Kürdün kimliğiyle en üst düzeyde kabulü ve itirafı söz konusu ise bunda elbette Kürt siyasi hareketinin uzun yıllara dayalı sebatkar mücadelesi yanında Mehmet Uzun gibi Kürt aydınlarının ısrarla Kürtçe edebiyat yaparak muktedirlerin olmayan, bilinmeyen dil inkarlarına karşı da öncü mücadeleleri asla unutulmamalıdır. Mehmet Uzun, evet benim yarım asırlık ve Ankara'daki öğrencilik yıllarımdan bu yana ölünceye kadar arkadaşımdı. Hala arkadaşım ve bu sebeple adreslerine ulaşıp gereği yapılsın diye bunları yazdım ve burada söylüyorum. Malum biz doğu toplumlarında sahada görünür olup kelam üreten, söz söyleyen, yazan, konuşan insanları bir şekilde hırpalamak isteyen kimilerini hep tanıdık, bildik ve hala var olduklarını da biliyoruz. O kötülüklerin neferleri kimi kez de başarılı olduklarını varsayıp övündüler, övünüyorlar. Mehmet Uzun bunları, bu acıları bizzat kendi bedeninde, ruhunda yaşamış biriydi. Defalarca o hastane odasında konuşmuştuk bunları. Şimdi bir vefa borcu arifesindeyiz. Evet, hayli geç kalındığı bir gerçek ama hiç yapmamaktan iyidir şu anda anlattıklarımı ve böyle düşünüyorum. Teşekkür ediyorum dinlediğiniz için. Ruhu şad olsun arkadaşımın. Biz de teşekkür ediyoruz. Ez bawerim bi navê dîsa hevalê wî Seyîdxan Anter dixwaze çend gotina bêje. Berî Mihemed, bi Mihemed û dû re dû bi dû Muhemed jî de Kurdan, qelema Kurdan zora tiştî pir zehmet biriye û em anîn îro ke em li hevdu civiyane, cihê serfiraziyê, cihê şanaziyê ye. Ji xeynî wê re Mihemed zora yek tiştê dijî bir. Zora nostalgiya bêmaneyî sirgunê gi mero gelek cara dikeve çala wêna, Mihemed evna qebûl nekir û zora sirgunê bir û dawî dawî jî hatiye welatê xwe û Şaredariya Amedê heta îro texsîr nekiriye. Bi hevkariya me, me hema bi xebat û keda Ferhadê qehremanê şiira Mihemed Destana Egîtekî û hevalbendên wan a ê gi kar û xebata texsîr nekirine, em ê vî nîrî bibin serî, em ê zora gelek tişta bibin. Spas. Mehmet Uzun. Amed. Ez 18 salî bûm û te girtîbû. Apê Mûsa pênûsek da min, min ew pênûs tu da neyînî. Dema rîşa pûç 18 sala berî vê xwe avîte govdê min, min got ez ê berê xwe bidim Amedê. Êdî ez naxwazim xerîbiyê bijîm. Min zanibû Amed. Ez ne ji bo mirinê, ji bo jiyanê tême. Û îro dibînim dost û nas hatine, xêr hatine. Ez dijîm Amed. Ez dijîm. Soramadım sen. İyi gördüm.